Girtina deriyê sinorî yê Gumirka Îbrahîm Xelîl bo heyama 10 rojan karîgerî kiriye li ser gelek sekterên jiyanê û vê karîgeriyê bi taybetî di nava bazarî de rengvedana xwe ya herî berçav heye. Rastî efrîdana çi bûye va Îbrahîm Xelîl ku dergê Îbrahîm Xelîl hatiye girtin. Rastî tesîreka geleka li ser me kirî. Tiştê me nayê, yanî tiştê me berê pirêkê ve bûye ve nêzîkê 10 12 roje nehatiye. Gelek dikandara tiştê wan nehatiye nemaye mecbûr in xwe giran kin wî tiştî. Gelek gelek kartêkirina hawelatî hemî hatiye kirin. Vêca ez dibînim ku ebed ebed ne ya tebîî ye ne ya dirist e ku em xwe jî rabîn. Aha welat dergeh hate girtin da tu rabîn tişt xwe jî giran kîn. Û xala giring ya serekî çi ye em îtîmadê nadine ser xwe. Tiştê me hemî ji derve têt. Meselen ez dî çûme fêqî, min got hinde fêqî got kîlo hinara bi 3000 a. Min gotê babo bi 2000 a belê çendeke gomanê rêka hate girtinê. Ji sedemê nepiştbestina hikûmeta herêmê li ser berhemên navxweyî û giringîdan bi berhemên biyanî, hin caran pêdawîstiyên serekiyên jiyanê di nava bazarî de bi kêmî bi dest dikevin. Belê êkî ji wan xalê ku me şikestin tê de înayîşlayê aborî ve piştbestina kertê taybet yê Herêma Kurdistanê pê guhertina bazirganî wate tiştê yê yê durist ji Tirkiya înaye û li vêrê firotiye. Hizir tu yê yekê de nekiriye ku şîna tiştê durist bînitin li vêrê firoştin, kargehekê bînît berhemî li vêrê berhem bînîtin û di nav bazarê de firoştin. Ev rike em tûşî vê qeyranê nedibûyn. Qedera giranbûn û erzanbûna bihayê kel û pelan di xala sinûrî ya Gumirka Îbrahîm Xelîl de ye. Her dema ku ev deriyê sinûrî hate girtin, êkser cûre qeyranek û giranbûnek di bihayê kel û pelan de peyda dibît. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.